Dem baş temaşevanê hevpeyvîna Arkê ez Rêzan Osman ez ê xelek nih ji hevpeyvîna Arkê ji we re pêşkêş bikim. Mêvanê xelega me vê carê jî parêzer Mamosta Ferhad Şahîn, endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistana Sûriyeyê. Mijara xelega me jî guhertinên dîmografî bi destê desthilatdar, hêzên desthilatdar li Sûriyeyê. Mamosta tu bi xêr hatî hevpeyvîna Arkê. Destpêka spas ji qenalê RK, spas ji te re, spas ji temaşanên hêja. Mamosta gelek behsa guhertinên demografî tê kirin. Mêjû û dîroka van guhertinên demografî di herêmên kurdî de mîna Cezîrê wan vedigere kengî? Vedigere a yekemîn sifteh fetret em bêjin li înfîsal 1962 yan. Îhsa, qanûn li îhsa çêkirin, derxistin û wê çaxê bi nêrînê hikûmatê înfîsal wek rîsalak ji Cemal Ebdulnasir ino em qewmiyên ereb bîtirî te. Pê re şoreşê Be's heştî Adarê 1963 yan dest pê kirin bi guhartinê navê gundan Te'rîb kirin, pê re dest pê kirin pê li Herekê Teshîhiyê 1970 wata Hafiz Esed hate ser hukum, wê çaxê dest pê kirin bi tenfîz meşrû projeya Ehmed Talib Hilal Hîzam El Erebî fi Cezîrê Erebê Mexmûrîn a Reqqa cemaetê Wildê Şemseddîn anîne li Cezîrê mustewtenan cî kirin û wê çaxê teban beyanek derket ji qiyadê El Partî, beyanekî giring e û qiyadê wê çaxê temen da ketine hepsan îtîbaran em kanin bêjin di dî mehê heştan 1973 yan heya 1982 yan man li zindan. Baş e mamosta proja Mihemed Talib Hilal çi bû? Naveroka wê projeyê, mezmûnê wê projeyê çi bû? Ew projeyê wî te'rîb mentiqê yanî nêrîn ew bengehekî kurdî çêbibe wir. Fe dest pê kir bi meşrû Hîzam el Erebî û te'rîb. Baş e mamosta di wî wextî de tu wekû partî daxuyaniya partiyê partiyê daxuyanî derxist. Naveroka daxuyaniya partê çawa hate xwendin? Çawa gelek nerîn li ser hebûn? Yanî pêştir digotin partiyê pêşwazî li felahînê ereba, cotyarên ereba kiriye. Tişkê wisa hebû di wê daxuyaniyê de? Partî ereb Mebesta me jî mamosta partiya tu dibêjî partiyê daxuyanî derxist li hemberî A partî. Belê li hemberî vê Partî Demokratî Kurdî Sûriye el Partî. Belê. Baş e di wî wextî de jî got got hebû ku partiyên tevgera Kurdî em bêjin bi zafa Rizgarî Xweza Kurdistanê daxuyanîk derxist Pê bi xêrhatina van cotyarên ereb kirin va felahînê ereba. Na, beyan beyan derxist ino erdê xwe teslîm mekin û nêlin terektorê hikûmatê werin erdê we rakin bi vî şeklî beyan derxist. Yanî beyana partiyê li hemberî vê guhertina demografiyê rawestayî bû? A teban rawestayî û nexwestin guhertin demografî çêbibe. Baş e, Partiyê encamê wê beyanî çi bi dest ve anî? Yanî di daxuyaniya wa çi tişt zehmetiyê pişt re çi bûn? Partiyê çi derîbe danî? Çi baca wê yekê danî? Derîbe danî cî de mubaşereten biryar wê çaxê derket ji Qiyadê Qutriyê wê çaxê Necî Cemîl biryar stand bi îtîqal Qiyadê El Partî. Belê mamosta, lê em bêjin amar û ehsa a ku derketî ew nîşana wê yekê ew nîşana ew jî her nîşana ku guhertinên demografî bû ku herêmên kurdî de rêjan kurda kêm bike tişkê wisa hebû yanî? Belê. Yanî di nerîna te de tişta ku hingî çêbûyî hîro Çi cudayî, ferq û cudayî heye îro rola hêzên deselat mîna PYD û pkk? Çi ferq û cudayî ji wê heye hingî û Ti ferq nîne kak. Ti ferq nîne. Bi delîl biryarek derxistin ino endamê parlemanê kantonê Cezîrê 16 Siryan. 14 Ereb, 14 Kurd û sê Ermen. Mana xwe va tiştekî bengehekê didin no Kurmanc bûne aqellî Cezîrê. Yenî proja, em bêjin proja Mihemed Talib Hilal, ew proja ku danî guhertinê çêke di herêmê Kurdî de rêja Kurda kêm bike, hîro PYD'ê wê pêvajoyê dide meşandin? 100%. Ev pêvajoya ku PYD'ê dide meşandin hetmen piştî şoreşa Sûriyê ku PYD'ê herêmên Kurdî ji rejîmê wergirtiye mesela? Berê ava yekemîn min te re got yanî meseleyê guhertin endamê perlemanê wan bîne ereb wek bi xwestekê wan yanî û tenfîzê projeyê Ehmed Talib Hilal ino ereb bûne eqeliyê li Cezîrê. Yanî mamosta eger eger hilbijartin bihatiya kirin em bêjin berî PYD'ê desthilatê berî şoreşa 2011 Hilbijartin di herêmên kurdî, herêma mîna Cezîrê de bihatiya kirin wê kurda çi deng baniye wekû ku PYD'ê dabeş kirî. Ez dibêjim yanî eger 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 hilbijartin, întixabat bihatina kirin berî ku şoreşa 2011 berî şoreşa 2011 hilbijartin bihatiya kirin. Em bêjin herêma Cezîrê de. Yanî PYD'ê nexşeyek danî eno 14 mesela bije bo nimûne Erebê yanî fifty fifty ge hebe di navbera Kurd û Ereba de. Berî şoreşê hilbijartin bihatiyan kirin tu dibêjî wê Kurda çi banî û Ereb çi? Berî şoreşê ku fî hal tiştekî demokratî 100% Kurd wê derkevin. Tecrûbeyê me yê du teşrî'î a pêncan, 1990, rehmetî sekreterê El Partî mamosta Kemal Ehmed derket, mamosta Hemîd Derwîş derket, mamosta Fuad Elîko. Yanî tevgerî kurdî çû berleman. Yanî ev yanî berê de jî em bêjin kurd rêjeya herî zêde, nisba herî zêde di herêma Cizîrê de bû. Baş e tu behsa herêma Kobanê bikî tu yê dîroka wê demografiyê çawa bixwîne? Dîroka ewelen Kobanî mentiqak herêmekî kurdî 100%. Vegere ji heya 1938 Kobanî tab'a herêmê Cerablusê. Belê. A Perlemanê Sûrî a sifteh 1936 du perleman Kurd derket ser herîme Cerablusê. Pê re heya 1962 sirf endamê perleman Kurd derdikevin. Heta wê çaxê 1954 û 1958 yek Ereb Enizî navê wî Xelîl Haçim hat xwe terşîha ser herîmê Kobanê û derneket. Bi delîl herîmekî kurdî 100%. Belê. Baş e mamosta îro piştî va şeş heft sal e PYD û pkk herêma Kobanî jî rêve dibine û hilbijartin jî tê de çêkirine. 14 ez barim dengê ku dayîne Kurd û Ereban ji nizanim herêma Kobanê bû ku 16 çend bi çenda Kurda hebûn. A herêma Kobanî kirin neh Ereb û neh Kurd û sisê Tirkman. Belê. Yanî çawa tu divê xwînî, çawa PYD li ser çi bingehê ev dabeşkirine dabeş? Va 100% ew bingehê wan yanî ji bo guhertinê demografî mentiqê dixwazin û armancê wan bi vî şeklî ew projeyê Ehmed Talib Hilal bi cî kir. Yanî proja em bêjin PYD proja Mihemed Taleb Hilal bi cih kir meselen hîro pêvajoya PYD pêvajoya wê projeyê ye. Hîro ebeden bi cî kir. Baş e eger hîro em bêjin hilbijartin Kobanê de bê di nerîna te de wê çawa be? Nêrînê min yanî geres em ke Partî Demokratî Kurdistanî Sûriye û ke ENKSê sirf em dawa milet vegerin welatê xwe. Baş e mamosta em hinek li ser rewşa Efrînê bisekinin. Tevî ku îro PYD tê de nemaye lê dîsa behsa guhertinên demografî tê kirin. Berî PYD bê em bijin Efrîn çawa bû? Herêmekê çawa bû? Piştî ku PYD hatî hîro rewşa Efrînê her çend e berdewam behsa guhertinên demografî tê kirin. Gelo Efrîn berî em bijin şoreşa Sûriyê çawa bû? Yanî herêmekê Kurd û Ereb bû? Efrîn herêmekê Kurdî 100%. Ev niha haliyen 3% ji Emîrat û Bûbenna vana esasê wan ne ji Efrînê. Kîça rejîm anîne Efrînê wexta derxistin qanûn islah zîraî anîne Efrînê û man. Va kî salê ez? Hewa, 1958 fetrê wehdê mabînî Sûriye û Misir. Belê. Cemal Ebdulnasir qanûn islah zîraî derxist û vana şandine Efrînê ke fellah û muntefîîn erdan. Belê. Bilaxes seyrê Cerabulsî. Yani nisbê wan û em kanin bêjin vana yani hewa nisbê wan 3% heya mumkîn e heya 5%. Û gî bi zimanê kurdî niha haliyen dem dikin yani. Yani kesî ew ewana bûne kurd. Ez norî ereban dibê stekre di. Em kanin bêjin. Belê. Lakin niha haliyen biryarê wan ino neh endamê perleman kurd û neh ereb 14 efwan mamoste. Arnaûd xwe jî bengeheke ji bo guhartinê demografî mentiqê û ez sirf tikrar dikim projeyê Mihemed Talibê Hilal bi cî kirin. PYD ew proje dîsa li Efrînê jî dixwest bibe serî. Gelo PYD niha jê derketiye mamosta? Ji Efrînê derketiye, îro Efrîn ne bin deselata PYD de, lê dîsan çalakvanên Efrînê, Facebookçiyên Efrînê, xelkên li Efrînê li ser torên civakî mîna Facebookê û Twitterê dîsan behsa guhertinên demografî dikine. Belê. Ekîd yanî mewdû meselê dijminê me pir in wele şek. Be geres em û niha em dibîsim ke bi nisbetê me Demokratî Kurdistanî Sûriye û ENKSê em sirf beyanatê xwe em dibêjin miletê Efrînê bira vegerin welatê xwe. Wele şek em kê siûbat em kê bibînin. Bes talema tesmîm û îrade hê wê vegerin înşaellah wê Projeyê me bi ser ket. Mamosta hûn wekû partî em bêjin Partiya Demokrata Kurdistana Sûrî îro piştî PYD li Efrînê nemayî hûn çawe rewşa Efrînê dinirxînin dema îro de? Rewşa Efrînê niha haliyen yanî em kanin bêjin rewşekê pirî çetin e. Em nabêjin wellahî serbest e û qolay û ew û milet vegeriyan qismek û qismek hinekan xwestekê wan wê vegerin welakin eraqîl çêdibe derdikeve pêş wan naxwazin yanî hinekan vergerin welakin soxir soxir wê vegerin û wê teamul bikin em binêrin yanî goreyî waqî li erdê cawî wê. Hûn wek partî çi rolê dibînine? Wek partî. Wek partî siûbat 100% heye. Ne wellahî tiştekî qola ye. Ê muhim milet bira vegerê welatê xwe. Wê dest pê kin û înşaellah dîsa vegerê Efrînê me bûka Kurdistanê. Baş e mamosta niha tu rewşa Rojhelatê Foratê çawa dixwîne di her du sînaryoyê ku Amerîkî, Fransî sînaryoyek wa heye li Rojhelatê Foratê her wisa Rosan sînaryoyek dir heye hûn wekû PDKS, wekû ENKS, wekû Bizafa Rizgarîxwaza Kurdistana Sûriyeyê hûn xwe li kur dibînin? Cihê we li kur e di wa projeyan de? Niha bi îtîbar ENKSê beşek bî ji opozisyonê. Fe em bi rê opozisyonê em kanin dengê me û ew bi îtîbar niha haliyen yanî. Va mentiqa em bêjin şerqî Ferêt bi dest opozisyonê teqrîben museyter û bi îtîbar em beşekê ji opozisyonê fe karê me û em endamê opozisyonê fe em bi vî şeklî bi rengî wê karê me. Tu çarenivîsa siyasî ya Sûriyeyê dema niha de çawa dixwîne? Hela siyasî di Sûriyê de çawa dixwîne? Wellahî tu nikanî bêjî helekê ew yanî wellahî lewhakî sipî ber çavê me na. Lewhakî reş. Me bi çavê xwe niha berê meselen Kobanî derbê xwe xwar û Efrîn çû û Cezîrê niha haliye mewqifê li Amerîkê ney zelal e. Ebeden ney zelal e. Geh dibe em kê derkevin Sûrî. Dîsa tu nihêrî biryarê xwe hate gorandin û fetrakê din dibe no em kê quwet tehaluf erebiyê bişînin. Fe û ji meslehetê Emêrkanan Emêrkanan Yanî mesalihê xwe bi û îtîmadê Amerîkanan ser menatiq saxine fil alem. Welakin ne bi mê mane teban her yek sewaen cîhetekî dewlî ew cîhetekî îqlîmî mesalihê xwe dinihêr. Fegeres em ke kurd em faîdê bibînin bijî. Mamosta tu dibînî. Ji bo armancê me bicî. Tu dibînî wê di Sûriya nuh de cihê Beşar Esed û malbata Esed hebe? Wellahî Sûriya musteqbel yanî ez bi nêrînê min namîne, rejîm namîne. Bes kîça bikeve rejîm ew tişt Merî nikane bêje wellahî bêlî bike yanî kîça wa welakin sonxi sonxi musteqbelen 100% rejîm wê here. Tu dibîjî herêmeke federal. Û bê delîl yanî muqarene bike meselen ke Sûriye û Iraq a tehaluf kete Iraq 1991 Seddam Hisên 2003 nehî çaran çû. 13 sal teqrîben donzdeh sal ma ser hukum. Bi nisbetê me Sûrî îro şoreşê Sûrî kete sala heyştan. Yanî wext gereke teban wext. Tu dibêjî wê herêmeke federal mîna Herêma Kurdistanê li Iraqê li Sûrî jî her wisa çêbibe herêmeke federalî Kurdî? Teban teban em ser vî esasî dişixulin. Karê me ser vî esasî û heta wesîqak hê mabênê me ke ENKS û opozîsyon rê li fîdraliyê lê ser esas nîzam hukum fîdralî. Parêzer Mamosta Ferhad Şahîn endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistana Sûriyê, gelek spas ji bo te tu beşdarî hevpeyvîna Arkê bî, gelek spas. Spasiya te dikim. Spas. Temaşevanê hevpeyvîna Arkê em gihiştin dawiya xelega xwe heta xelegek dî bimînin xweşiyê te.